Saziyên Civaka Sivîl û mirovahî li Kobanî Kongrekî Rojnamevanî li dar dixin û têda daxuyanekê belav dikin. Di daxuyanê de hatiye ku ew nerazîbûna xwe diyar dikin li ser girtina dergehê Murşid Pînarê yê di navbera Kobanî Bakurê Kurdistanê da û Sîmalka yê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê da li pêş alîkariyên mirovahî û tenduristî. Em wekû sazî rêxistina Civaka Sivîl ê hundir van helwest û rêbazên li dijî Civaka Sivîl û aram şermezar dikin û wekû neyartiya gelan dibînin. Ji bo ku pêşî li van kiryaran bêgirtin, em bangeke mirovî li rayadarên Tirk û rayadarên Hikûmeta Federal a Başûrê Kurdistanê dikin ku zûtirin dem biryara betalkirina deriyê Murşid Pînarê û deriyê Sîmalka rakin û rê bidin rêxistinên navnetewî ku pîdîvên xelkê hewjedar rojekê pêştir bi cih bînin. Di daxuyanê de hatiye ku ev zêdetirî şeş heyvên dergehê Murşid Pînarê astengiyan li pêş alîkariyê mirovahî û tenduristiyê çê dike û du heyvên bi temamî alîkarî têra derbasî Kobanê nebûye û li gorî daxuyanê ku sedem helwesteke siyasî ye ji aliyê destulata Tirkiye ve ta ku Kobanî di rewşeke zor û zehmet ra derbas be. بیتری شش هیف بونات سینور را درمان نگشتی ما بجاری کوبانیه که هیوا سوره کردی جبر امسازه که نو نتوینه ام بهیوینه کو سینور ام تکنیکی که هر کسی را نه بس ترکیه ام بیژن بلکه ام خاصی کانه بن و دریا کواره فکرن جبر پیوستی گلک ملت هنه جنخوشی هانه پیشتی او ایریش چهدا گسر بجاری مداواتی اون زانن نخوشینه گلی مزن چه Dergehê Murşid Pînarê yekemîn dergehê ku alîkariya mirovahî ji Bakurê Kurdistanê derbasî tevahî Rojavaya Kurdistanê dibe. Ev dergeha bi temamî hatiye girtin ne tenê li pêş alîkariyên mirovahî lê ta li pêş birîndar û nexweşên ku derbasî Bakurê Kurdistanê bibin. Tenê ve dibe li pêş vegerîna welatiyên Rojava yên li Bakurê Kurdistanê ciyan dikin. Zêdetirî du heyvin ji binî de alîkariyên mirovahî di vî dergehî ra derbasî Kobanê nebûne û li gorî gelek saziyên Civaka Sivîl ku girtina vî dergehî biryarek siyasî ji aliyê dewleta Tirkiye ve. Tenê ev dergeha vekiriye li pêşvegerîna welatiyên Kobanê yên li Bakurê Kurdistanê ciyan dikin. Baran misko NRT Kobanî.